Ji xwe wek em ku dizanin ku rojane dewleta Tirk, dewleta faşîzmê bi hevkarên dewletên navnetewî rojane êrîşên xwe zêde dike li ser herêmên Bakur û Rojhilatên Sûriyê piştî ku herêmên weke Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî dagir kirine bes e lê heman demê de her ku diçe tehdîdatên xwe, êrîşkirinê xwe û gefên xwe li ser herêmê zêde dike da ku ewlekarî û aramiya herêmê têk bibe. Di milekî din de em dibînin rojane jinên di nav Tevgera Azadiyê tê hedefgirtin weke rêheval Zeyneb û ke heval Zîlan û heman demê de heval Jiyan. Di şexsê wan şehîdên yê ku canê xwe feda vî welatî kirine yê ku bi şev û ro kar û xebat kirine di şexsê wan şehîda em hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin. Çiqasî em şehîd bidin lê em ji bîr nekin ku dara azadiyê bi xwîna şehîda tê avdan. Ser wî esasî em wekî gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê her tim li qada bin. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê û li cîhanê hemû em ê her tim li qada bin da ku em bigihêjin jiyanek ku rûmet û jiyanek ku demokratîk be. Ser vî esasî bangwaziya me ji hemû gelên cîhanê re ku êdî ji bêdengiyê re na, ji bê qirkirinê re na, ji tunekirin û hedefgirtinên jinên pêşeng êdî bes e ku êdî çavên xwe ji va kiryarên ku dewleta Tirkiyê derheqê gel de tê kirin êdî bêjin bes e û her tim li qada bin em em wê slogana me her tim ew e ku jin jiyane jiyanê nekujin. إن استهداف النساء بشكل عام بسوريا الرفيقة زينب بباكور كردستان الرفيقة زيلان بإيران رجلهات الرفيقة جينا هذا استهداف ممنهج ضد المرأة مو بس بسوريا بالمنطقة ككل. هذا الاستهداف هو لكسر إرادة المرأة، المرأة اللي أثبتت وجودها أمام تنظيم داعش، أمام التنظيمات الإرهابية، حاربت العدو، حاربت المحتل، فهن بهالاستهدافات عم يحاولوا كسر إرادة المرأة، عم يحاولوا زرع الخوف بنفس المرأة. نحن كنساء شمال وشرق سوريا لا بنادق ترعبنا، لا أسلحة مهما استهدفوا منا، مهما ارتقى منا شهداء، كل ما استشهدت رفيقة أن بالعكس يزداد إصرارنا، نزداد تصميم على إكمال طريق الرفيقات اللي استشهدوا. هاي اسمها إبادة جماعية. لما عم يستهدفوا النساء عم يستهدفوا مبادئ القائد بشخص النساء، لأنه القائد هو اللي قال أنه القرن الواحد وعشرين هو قرن النساء، القائد هو اللي قال عن النساء المشروع النصف المكتمل، فهن لما عم يستهدفوا النساء عم يستهدفوا مبادئ القائد بشخص النساء. نحن نطالب المنظمات الحقوقية، المنظمات النسائية برفع الصوت أنه هي إبادة جماعية. شعار المرأة حياة حرية هز عروش هاي الأنظمة الرجعية الدكتاتورية، لهيك عم يستهدفوا النساء. Em îro roj em giş zanin vê Tirkiye çi dixwazin. Tirkiye dixwazin jina bişkînin, jina îrada wan qut bikin, îrada wan bişkînin yekcarî lê ino serokatî amtiyayî bi jina hat û serokatî hêza jina xurt kir û îrada jina xurt kir. Fe Tirkiye dixwaze ino van jina bişkîne lê ino ev fikr û felsefa serokatî jin xurt kirin, dixwazin fikr û felsefa serokatî bişkînin yekcarî, dixwazin istihdafa wan ji van jinê me xurt re ev jinê me ê gikarin muwaceha heme mesaîba bikin, ew dixwazin van jina bişkînin, îrada van jina bişkînin lê ino ba'da îrada jina bişkîn wê jin bitirsin, wê jin zayîf bibin, jin nema karin karkî bikin. Dixwazin îrada jina bişkînin bi sebeba ino fikr û felsefa serokatî, ev fikr û felsefa serokatî jin xurt kirin. Jin îro ro xurtin bi fikr û felsefa serokatî, îro bi hêza xwe xurtin jin, bi îrada xwe xurtin jin, heya ji wan tên, heya ji wan tên çi qasî Tirk dixwazin wan bişkînin, bes em bêtir xurt dibin û em bêtir lê ino va me dît bê çawa kirin, xwestin jina bişkînin bi heme aliya, li heme başûrê ê Kurdistanê, bi li Îranê, bi li Sûrî, yanî dixwazin jina bişkînin heya ji wan tên. Em giş em deho dikin ino ev jinê me ê Kurdistanê, ê her çar parçeyê Kurdistanê giş bibin destek û îro ro giş rabin û dawa hiqûqê xwe bikin û dawa azadiya serokatî bi rastî bikin. Ehem şî cem azadiya serokatî lê ino azadiya serokatî bi azadiya jinê ye.